Nivîsgeha Têkiliyên Giştî ya Meclisa Sûriya Demokratîk MSD'ê komxebatek bi navê Rola Parêzer û Dadweran di qonaxa veguhêz bo demokrasiyê de li dar xist. Komxebat bi beşdariya çalakvanên siyasî, endamên Yekîtiya Parêzeran Dadwer û çalakvanên mafê mirovan li hola parêzeran a li navenda bajarê Reqa hate lidarxistin. Komxebat bi deqeyeke rêzgirtin li ser giyanên şehîdan dest pê kir. Paşê rewşa siyasî ya ku Sûriyê tê re derbas dibe û qonaxa veguhêz hate nirxandin. Her wiha nirxandin li ser qonaxa avakirina Sûriyeke nû li gorî destûrekê ku hemû pêkhateyê di navê xwe de bihewîne û rola hiqûqnasan di vê qonaxê de hate kirin. Di dawiyê de deriyê nîqaşan ji beşdaran re hate vekirin û bal kişandin ser Kongra Niştîmanî ya dê were lidarxistin û girîngiya beşdarbûna parêzeran. الثاني اشتغلنا هن يعني دول الاوروبيه باجتماعات الثانيه اللي عم تحصل بين كل الدول سواء الاقليميه والدوليه انه روح مضمون 2254 لازم يتطبق.